Ji bo raya giştî û çapemeniyê. Weke tê zanîn ev qonaxa me derbas kir û hîna bi gelek dêvîtiyan ve dagirtiye, ne tenê qonaxekî eynî şer û çek e. Her wiha qonaxeke exlaqê mirovatiyê ye. Wijdan û huner tê de tê ezmûnkirin wê bê ezmûnkirin. Tekoşîna ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye meşandin û hîn jî didome, ji berxwedanekî leşkerî û polîtîk wêdetir îfadeya rojane ya hayîna gelê Kurd e. Bi xwedîderketina gel li vîna ku li Rojavayê Kurdistanê derketiye holê de rola ku hunermendên Kurd lîstine roleke duyemîn bû, roleke dîrokî, sereke û pêşengiyê bû. Ev sekn û helwesta hunermendên Kurd ne nû ye. Ji Ayaz û Erdelan bigire heya Hozan Sefqan, Hozan Mizgîn, Hozan Serhat, Sarya Baran, Xelîl Dağ, Delîle, Sîpan, Berçem û Bavê Teyar û Diyale bi sedan hunermendên Kurd ên li çar parçeyên Kurdistanê li hemberî înkar, qirkirin, zilm li ser gelê Kurd tê meşandin, xeta hunera rast bi pîvanên etîk û estetîk di sekna xwe de diyar kirin û danîna hûlê. Sekna hunermendên Kurd ê îro li derdora tekoşîna li Rojavayê Kurdistanê derketiye hûlê jî berdewamiya vê xeta berxwedaniyê ye. Li gel hunermendên li Rojavayê Kurdistanê bi sedan hunermendên Kurd li çar parçeyê Kurdistanê û dervayî welat ne tenê bi berhemên xwe, di meş û çalakiyên piştgiriyê de li kolanan li tanişta gel cih girtin û pêşengî kirin. Bi vê bûneya huner ji qada ewle derxistin. Li hemberî zilmê huner vegerandin tekoşîn û berxwedanekî bi beden, deng û vîn û berpirsyartî û wijdanî. Li Rojavayê Kurdistanê gelek hunermendan ji bo parastina xaka gel û rûmetê gel xwe gelê xwe esturmanê xwe danîn dest avêtin çeka. Ji bo bergeriya êrîşên hovane yên li ser gelê Kurd hatine meşandin çûn eynê çûn eniyê şer. Ev ne nakokiyeke bi hunerê û sekna hunermenda re. Nîşana wê rastiye ku ka li ser van van axan hunera rast çawa tê kirin. Ji ber li ser vê axê huner ji jiyanê nequte. Awayekî awayekî parastina jiyanê bi xwe ye. Loma dive sekna hunermendên Kurd a bi tekoşîna li Rojavayê Kurdistanê û çalakiyên xwedîderketina li va tekoşînê re derketiye holê ne tenê wek bijarteyekî estetîk, wek sekneke exlaqî û dîrokî bê dîtin. Ev seknek cihê xwe û rola xwe ya di tekoşîna azadiyê de diyar kirine. Ji ber di demên wisa de wisa di demên wisa dîrokî de an wê hunermend bi bêdengiya xwe xizmet ji zilm û desthilatdaran re bike an jî wê bibe bîr û hişên civaka xwe ya hemberî her cureyên serdestî û zilmê têdikuşe. Ji ber sekna wan bi exlaq û wijdanî, helwesta wan a zana û şiyar, tekoşîna wan a hêcayî pîvanên mirovbûnê û jiyana azad, em spasî û milavaniya li hemû hunermendên Kurd ên di vê qonaxê de mil bi milê gelê xwe di qadên tekoşînê de cih girtin û rola pêşengiyê lîstin dikin. Li welatê me huner bi awayekî berxwedanê ye. Di vê demê tekoşînê ya hebûn, maf, azadî û xwebûnê ya gelê Kurd de dîsa erk û berpirsyariyên mezin dikevin ser milên hunermenda. Dibe ku cara yekem be li derdora tekoşîna li Rojavayê Kurdistanê gelê Kurd bi bîr û bawerî zanabûn û sekin, vîn û giyan, helwest û tekoşîna xwe de evqas tekoşîna xwe de evqas bûn yek û sinûrên çêkirî bi helwesta xwe yên netewî parçe û bê wate kirin. Dive hunermendên Kurd bi berhemên xwe bikaribin vê rastiya dîrokî daneheva ku dikarin riya bidestxistinê hemû mafên gelê me vekin, veguherînin berhemên mezin. Di hevgirtinê, yekgirtinê û xurtkirina tekoşîna azadiyê de bi her awayî rola xwe ya pêşengiyê jî ji vir û şîn ve ji ji vir û şîn ve jî bidomînin. Ev rol û berpirsyariyekî dîrokî ye, qedirbilind û pêrûz e. Li ser vê bingehê em bang li hemû hunermendên Kurd dikin ku li gorî sekn û pîvanên welatperweriyê rast ên Bavê Teyar danîne holê, li her qadê lê ne bi vî berpirsyariyê tev bigerin. Ji bo netewa demokratîk. Rola xwe ya pêşengiyê ji her demê xurtir bilîzin û bikaribin bi hunera xwe bibin dengê gelê Kurdistanê. Çarê Şibatê 2026 Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Mezopotamya, Tevgera Hîlala Zêrîn, Desteya Çand û Hunerê, Çand û Ronakbîriyê, Meclîsa Wêja, Yekîtiya Hunermendan, Bijî Berxwedana Rojava, Bijî Berxwedana Rojava, Bijî Berxwedana Rojava.